Koçka Spî hoşdarî da serokê Sûrîye Beşar el Esed li ser dûbare bikar înana çekê kîmyawî û dibêjit Amerîka û hevalbendên wê wê bersiveka tund biden. Beyannameka Ofîsa Ragihandina Serokê Amerîka Donald Trump dibêjitin Amerîka bi nêzîkî temaşeyê rewşa Idlibê diket li dema bi milyoneha sivîl dikevne ber gefên hikûmeta Sûrî û jiyana wan di metirsiya de ye. Di konferanseka rojnamevanî de Balyozê Amerîka bo Netewên Yekgirtî Nikki Haley got biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî li spêdehiya roja Înê derbarê rewşa Idlibê kom bit û Amerîka li ser hêrişeka dî ya kîmyawî bêdeng nabit. What you are seeing is the president Ya bo te xuya dikit ku serokî gotiye Rûsya, Îranê û Esedî em qayîl nabin hîn biçine Idlibê û li civîna Civata Ewlekariyê em dixwazîn bêjîn çekê kîmyayî dijî Idlibê bi kar neîne. Piştgira sereke ya rejêma Sûriye Rûsya û li ser zarê peyvdarê Kremlin Dmitry Peskov rexne li huşdariyên Amerîka girt û got wa xuya dikit Amerîka çi riyên çareseriya pirsgirêka Sûriye niye û terorîstên li Idlibê cih digirin gefên ewlehiyê ne. Jimareka zora terorîstan li Idlibê yê kom bûn. Helbet ev e nearamiyê peyda diket û rêgire li hember çareseriya siyasî û her ji Idlibê gefe li ser bingehên leşkerê Rûsya têne kirin. Diyar e ew ên huşdariya didin dîtineka rohn nîne bo rewşa Idlibê. Li roja Sêşembê firokên leşkeriyên Rûsya û rejêma Sûriye çendîn hêrişên asmanî li Idlibê pêk înan û yek ji wan dijî bajarkê Mehambil bû. Her ji demjimêr 11 spêdê heta çarî êvarê gundên me li başûrê Mehabil bûne armanca firokan û çendîn gundê dî li başûr keftine ber hêrişan. Rejêma Sûriye hêzên xwe li başûr û rojavaya herêma Idlibê belav kirîne û amadekariyan diket bo pêkînana hêrişekê wa heye li heftiya bê da careka dî Idlibê kontrol biket. Îran dibêjitin divê ev herême ji terorîstan û ji wana çekdarên Nusre bête paqijkirin. Digel zêdebûna girjiyan Tirkiye hebûna hêzên xwe li ser tixûbê Sûriye li nêzîkî Idlibê qayimtir diket. Wekû piştgirî bo çekdarên ser bi Tirkiye ve û ji tirsa koçberiya pitir ji 700,000 sivîlan. Wezîrê Derveyê Amerîka Mike Pompeo yê Tirkiye Mevlut Çavuşoglu di peywendiyeka telefonî li ser rewşa Idlibê rawestan ku her du alî dijî her operasyoneka leşkerî li wê herêmê ne. Li gor rojnama Hurriyet ya Tirkî Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dibêjitin rewşa Idlibê giring e bo Tirkiye û eger Xwedê neket ev devere bikevte ber moşekan komkujiyeka mirovanî wê çê bibe. Nûnerê taybet yê Netewên Yekgirtî Staffan de Mistura daxwaz ji Serokê Rûsya û Serokê Tirkiye diket hewlekê bikin bo rêgiriyê li trajediyeka mirovanî li Idlibê. Peywendiyeka telefonî di navbera hewa her duyan gorîneka mezin dê çêbît. Heta ku ji berî danûstanên Tehran jî. Netewên Yekgirtî dibêjitin jiyana pitir 2.9 milyon kesan li Idlibê di metirsiya de ne. Lê renge xwînrijî bête ragirtin eger Rûsya û Tirkiye û Îran çareseriyeka bi aştî peyda kirin. Biryara rêberên her sê welatan li roja Îniyê li Tehran derbarê rewşa Idlibê kom bin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.